Cahît Mervan rojnameger hevalê me bi me re. Cahît Mervan bi xêr hatî. Nav xêr de be spas saxbî roj baş. Em ê hema behsa rojevê bikin bi qasî 20 25 deqe lê berê ku em bikevin weşanê nûçeyek weke deqeya dawî ket ajansan ew jî girtina şaredariyên CHP'yî ye. Bi destûra te ez hema nûçê bixwînim ji bo em hinek meselê baştir zelal be mesele. Serokê Şaredariya Edenê Zeydan Karalar, Serokê Şaredariya Antalyê Muhittin Böcek, Serokê Şaredariya Samsûrê Abdurrahman Tutdere hatin binçavkirin vê serê sibê. Serdozgeriya Stenbolê sê şaredar jî di nav de ji bo deh kesan biryara binçavkirinê dabû. Serokê Şaredariya Samsûrê yanî Adiyamanê Abdurrahman Tutdere di derbarê desteserkirina xwe de li ser hesabê xwe yê X'ê vê sibê daxuyaniyekê da berê were binçavkirin çi dibêje? Ya dibêje hatin mala min a li Enqereyê ez kirim binçavan niha ez ber bi Stenbolê ve diçim wisa agahiyekê dide li ser hesabê xwe yê X'ê. Her wiha hate diyarkirin ku Serokê Şaredariya Edenê Zeydan Karalar jî hatiye desteserkirin binçavkirin. Di çarçoveya eynî operasyonê de Serokê Şaredariya Antalya Muhîttîn Böcek jî niha di bin çavan de ye. Em ê binêrin ka di derbarê wan de biryara girtinê tê dayîn yan nayê dayîn. Nimûne şaredarê berê yê bajarê Îzmîrê Tunç Soyer, Serokê CHP'ê yê Îzmîrê Şenol Aslanoğlu û her wiha kes mesê din jî hene di nav de. Ez bawer dikim. 60 kes hatin girtin do. Niha tişta ku me eleqeder dike ev operasyonê li hember CHP'ê ku ev çend meh in dest pê kiriye bi bi Stenbolê re dest pê kir pêşî. Tesîrekî çawa li me dike, li pêvajoyê dike, li tekîliya Kurd û dewleta Tirkiyê dike li vê pêvajoyê? Niha operasyon di 19 Adarê de dest pê kirin. Yanî ji xwe berê hezirî kirîbûn. Xuya dikir ku li hember CHP operasyonekî pêk were. Ji ber ku 31 Adarê 2023 eger şaş ne 23 bûne hilbijartinê CHP di hilbijartina herêmî de di seranserê giştî 131 deng kir. Yanî di cara yekem e piştî 78 şûnda CHP bû partiyekî yekem li Tirkiyeyê. Ji xwe dem partî partî din jî em ê hesab bikin seranserê Tirkiye dengê AKP û MHP yanî îtîfaqa Cumhur dibin yan Cumhur Îtîfaqê 27% bû yanî ewan di hilbijartinê di herêmî de ev kî xwe wunda kirin yanî seranserê Tirkiye giştî qels bûn yanî CHP dem Partî partî din bûn part yanî 63% şaredariya giştî Tirkiye û Bakurê Kurdistan ket destê muhalefetan. Ev jî xuya dikir ku AKP yan hilbijartinekî pêşvaq bidî pêşiya xwe wek alî welatên din çawa çêdibî partiyekî desthilatdar dema ku hilbijartina herêmî an jî eyaletekî wunda dike dimîne ku êdî lazim e carekî din bikeve hilbijartinê û ku ji gel hevkî bigirî. Yanî çi dibêjin pejirandin bigirî gelo diyar êdî dixwazin yan naxwazin lê Tirkiye welatekî ne demokratîk e hiqûq miqûq êdî yanî ji xwe tune ji ber vê jî AKP ev kê kir qerar da ku li hember CHP operasyonê bikî ku CHP êdî ji erdê re nabe yanî yani ev operasyonekî ne ji normal ne ji rêzê ye çawa 2016 li hember HDP hêzên demokratîk derdora Kurdan operasyonekî qirkirin da dest pê kirin. Yanî hevserokên HDP Figen Yüksek, Selahattin Demirtaş jî nav da gelek parlamenter, serokên belediyeyê, hevserokên belediyeyê, endamên meclîsê belediyeyê û gelek kes hatin girtin. Heta wisa bû ku kesên ku ji pêşiya HDP derbas bûye, silav daye HDP yan vana jî hatin girtin û cezayê giran dan vana. Meselê niha em dimînin işte van rojan piştî 11 13 me şûnda ew qerar hate eşkerekirin 32 hezar sayfa hatiye nivîsandin. Ev jî xuya dike ku eynî tişt çawa li hember Tevgera Kurd AKP vek siyasetekî qirkirin da meşandin eynî tişta dixwazîn hember CHP pêk bîne. Lê divê de du ferq hene. Ya ferqekî mezin ev e ku CHP ne HDP ye. Yanî alî mêjûyî, sekinandin, tiştê ku li ser vî hatiye çêkirin. Yanî kevneşopiya wî ne vekî HDP. HDP ji ciyekî din tê. CHP cihekî din tê û tabî hedefa van operasyonan jî ew ê bû. Ji ber ku di hilbijartinê de hem ji bo Stenbolê, hem ji bo Enqere, hem Antalya, hem ji bo Adana gelek bajaran ew kê çêbû. Yanî ji bo Mersîn hinek bajarok, bajar bajarê mezin yanî Kurdan re li hev kirin. Li hev kirin û li hev hatina em bêjin bajaran çêbû. Cara yekem taban yan jî derdorên CHP ew nijadperestiya ew kemalîzma kevn ê hinek wunda kir. Yanî CHP êdî hêdî hêdî ferq kir ku bê Kurdan Bê me çareserkirina meseleya Kurdan li Tirkiyê kes nikarî bibî xwedî îqtîdarekî. Yanî ew ê. Ji ber vê jî meseleyê te dimînî dema ku pêvajo da destpêkirin piştî 27 Sibatê bi banga Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan helbesta CHP pir erenî ye. Yani Özgür Özel vekî ne vekî Kemal Kılıçdaroğlu ve ne ne vekî berê Seknavî hene. Seknavî çi ye? Dibê rast eger Kurd dibêjin pirsgirêk Kurd hene gerek bê em çareser bikin. Heta ku Kurd nabêjin pirsgirêka me ne êdî mesele dibe ku pirsgirêk xilas bûye. Ev pir qîmet bû yanî. Ji ber ku derdoran AKP ev gelek salan gotin êdî pirsgirêk Kurd tune me mesele çareser ke tenê meseleyê terorê ye. Niha jî wisa dibêjin aslinde. Yekem dudu jî dema ku pêvajo da destpêkirin CHP û serokê vî piştgiriyekî mezin da vê meseleyê. Çima wisa bû? Ji ber ku CHP jî dît eger ez dixwazim bibim desthilatdar yanî ji ber ku sûyekî adarê de nîşan da gelek bi Kurdan re bi şeklekî din gelek biaxivim. Meseleyê Kurd û Kurdistanê de bi şeklekî din gelek ez nêzîk bim. Ji ber vê jî ew operasyon operasyonekî ev ye. Yanî yek yani wisa bikin ku CHP ji erdê re nabe, di du pêçiya van bigirin ku di hilbijartinê 2028 de êdî quwetê van tune be ku bibin namzed. Ji xwe Îmamoglû hatin girtin, gelek kesan jî di hepsê de ye. Êdî Îmamoglû nikarî bibê namzed jî yanî. Ji ber ku dona pêr dawayekî vekirin ji bo dîplomayê wî heşt sala ceza dixwazin. Ji xwe heşt sal ceza bidin heta 28 yanî sala 28 ez texmîn dikim Îmamoglû di hepsê de be. Eger rewşekî din dernekeve orteyê. Tabî ew rewşekî niha derdikeve orteyê bi rastî rewşekî Pir ne baş e. Yanî ji bo pêvajoyê jî ne baş e. Yanî aliyekî tabî mesela Kurd û Kurdistan çareserkirina mesela Kurd û Kurdistan li hevatina Kurd û Kurdan Tirkan beşekî vê mesele heye. Beşek çi ye? Yanî demokratîkkirin demokratîkbûna Tirkiye dibe bingeh mesela meriv biaxivî bidî san bido yanî biaxivî û mesela çareser bikî. Lê niha Tirkiye ne demokrasî ye ne hiqûqê ye. Atmosfera siyasî pir gerîlimekî çawa dibêjin tujbûnekê heye û tu dibînî meselê Adiyaman ne Semsûr cihekî pir stratejîk e. Ji ber ku navbera Bakurê Kurdistan Tirkiyeyê de sînorekî ye. Erdhej li wê derê çêbû. Gelek kes li vê derê di bin axê de man. Ji ber ku niştecihên vê derê Kurd û Erebî jî bûn. Ji ber ku Misliman jî hene, Kurd û Erebî jî hene. Bi rastî dewlet wek dewletekî nîjadperest li hember gelê me li vê derê nêzîk bû. Li cara yekem yanî ev bi salan e AKP li vê derê qazanç dike. Bi cara yekem CHP li vê derê qazanç dike. Dengê de dem Partî vê derê zêde bû. Ji ber vê jî AKP hem dixwaze wan tişta bigirî hem dixwaze yanî ev guhartina di mêjûya di nav gel de bide sekinandin. Aliyê din jî dixwaze êdî pêşiya CHP bigirî. Tabî tiştekî din jî hene. Îstanbul meselê. Tu gelek çûye Îstanbul. Ez zû de neçûme çûme 4 sal çûm 5 sal e. Di dema ku tu Îstanbul de axivî, Îstanbul serê xwe dewletekî ye. Serê xwe welatekî ye. Yani vê de rant yani tu texmîn em ez û tem nikarin texmîn bikin. Çawa Parîs, Londra yan jî Barcelona yan jî Mexico City, Tokyo çawa bajarekî mezin in, metropol in û rant li vê derê hene û Îstanbul jî wisa ye, Îzmîr jî wisa ye, Adana, Mersîn jî, Antalya jî wisa ye. Ji ber vê Destnegirtina yanî destavetina rant jî li vê derê rolekî pir girîng dilîze. Yanî îktîdara AKP'ê de yanî taybet piştî 2010 û rant bû sereke. Yanî hem Erdogan hem derdora Erdogan hem di nav AKP'ê de. Ew yanî çi dibêjin heta yanî em dibînin rûşvet, rant li Tirkiye her tim. Ji xwe gotinê wan e divê kî serokatiya şaredariya Stenbolê bigire Tirkiye di destê wan de. Niha ew ê bawer dikim Tirkî ew ê got Salqim Hanım Tanelerî fîlmekî heye ew yekî Adalet Partî ya ew ê parlamenterî berê nivîsandibû. Ew fîlm di 1941 de çawa di şerê duyemîn de li Stenbolê wan derdoran kesên ku ne Misliman in wana tê girtin wana dişînin li Erzurumê û hin mal û mulkê wan jî dest didin. Yekî hene vê derê dibê abê elini uzatı balacaktın dibê tu gelek destê xwe bavêjî û bigirî. Niha AKP eynî tişt dike. Dixwaze mal û mulka her kesî, belediye, şaredar, rant her kesî vana bigirin, vana ev kî bikin. Çima mudaxile tune nava dewletê de? Ew eynî demê de di nav dewletê de mudaxileyekî ye. Ama ev nayê wê maneyê ku AKP ketiye her beşên dewletê, ne nava artêşê de, ne nava saziyên din de, edaletê de, hiqûqê de, tu derekî de alîgirên CHP'ê nemane. E tamam nemane ji ber ku vana vana kadroyê xwe li her derê bi cih kiriye. Vana AKP û MHP. Hêza AKP nîşan nade. AKP tabî nîşan da ama tu tiştekî din e tu dewletê de tu dikarî bibî xwedî dewê xwedî. Ka digotin dewleta kûr heye. Ne heye dewleta kûr hate guhertin. Yani tu dikarî di nav dewletê de di nav artêş de polîs de tu dikarî bibî hêz ama di nav gel gel de tu meşruiyetê de winda dikî. Saddam jî hêz bû. Artêşê vê hebû, polîsê vê, îstixbaratê vê hebû. Lê di nav gela Gelên Iraqî de êdî baweriyê gel tune bû Saddam re. Esad jî wisa bû. Yani dîktatorekî di nav dewletê de dikarî bibe hêz, dibe artêş yani artêş, asker, îstixbarat dibe ku bibe bibe bi Erdogan re bî ki wisa ye na yani ama di nav gel de meşruiyeta vê îktîdar winda bûye. Yani bi vê operasyonê yani bi rastî jî meşruiyet winda bûye û gerlîmekî û ça dibêjin atmosferekî ne baş tê avakirin. Yanî ji bo pêvajoyê jî herî xeter ew e. Mustafa Karasu piştî du mehan carê yekem axifî. Di nava axaftina wî de behsa pêvajoyê dike, dibêje beşekî di nava dewletê de heye dijberên pêvajoyê ye. Te çawa dît bi giştî şîroveya Mustafa Karasu? Yani tabii pir baş bû şîroveyê wî ji ber ku li ser birêz Mustafa Karasu spekulasyonekî pir qirêj yani pir bê bêedeb hatin meşandin. Tabii em kêfxweş bûn ku Mustafa Karasu carekê din derket televîzyonê û axivî û nêrê xwe got. Yani mesele wisa em ê ew kê bikin. Tabii di vê de gelek tişta dibêje Karasu. Yani Di axaftina Karasu de herê balkêş çi bû? Divê em hezir in. Me gav avêt. Em pey serokê xwe ne. Tiştên ku ji me xwestin me kir. Me kongreyê xwe kom kir. Me pkk fes kir û me qerara sekinandina şerên dewlet li hember derê de dewleta Tirk da. Lê îro şûnda dibê gelek Êdî Tirk gav bavêjin. Çima? Qerarên ku pkk girtiye, Birêz Abdullah Ocalan girtiye, qerarên stratejîk in. Beşek bi vê meseleyê hene. Yanî beşek mesele çi ye? Mesele yanî ew pêvajo hene. Beşek ji din jî bi xwe qerar pkk Birêz Ocalan dixwaze hereketê xwe tevgerê xwe biguhere. Yanî bi pêvajoyê biçe serî naçe serî ew tiştekî din e. Lê wext hatiye ku pkk xwe biguherî ji ber ku tê bîra min dema ku 98 99 Birêz Ocalan hatibû Îtalya li dema ku Abbas Velî di rojnameyê Özgür Polîtîkayê de bê demê du roj roportajekî dabû ser roportajê ev ê bû pkk gelek xwe biguherî. Yani Tirkî wisa bû. Dema ku Birêz Ocalan vê dixwîne dibê ev kî ye bînin ez dixwazim bi vê re biaxivim. Ji ber ku heta vê demê jî 98 99 Birêz Ocalan yani Serokê Gelê Kurd xwest hem tevgerê xwe hem paradîgmayê xwe hem siyasetê xwe biguherî ji ber ku rewş hate guhertin. Yani li piştî yani dema ku divara Berlînê Rûxand Yekîtiya Sovyet çû, Raya Sosyalîst ji orte re bû, lê Yugoslavya parçe bû, êdî şerê Kendavê 91 da dest pê kirin. Yanî rewşa hem cîhanê hem Rojhilata Navîn hatibû guhertin. Û ji ber vê jî pkk, Birêz Ocalan her tim xwest ku ew paradîgmaya nû ava bike. Yanî tiştên ku pêşî tê ev ê. Bi erenî pêşwazî bike. Ji ber ku bi vê çi dibêjin tiştên ku berê 30 sal berê 40 sal berê dana pêşiyê xwe êdî ew rola xwe lîstî bû êdî gelek were guhertin. Niha Yani ev karakterê PKK dervê pêvajoyê PKK ketiye dixwaze niha ev ê bikin. Xwe diguherîne Yani ew ev mesela ferzkirin jî ev e ne ferzkirin ku PKK tevgera Azadiya Kurdistan ji ortê radibe dibe dû diçe yanî kes êdî wî namîne. Na format Naverok tê guhertin yek ev. Tu du jî dibê ki dibê yanî ne çek danîn yanî ne çek berdan lê şer sekinandin yan jî tekoşîna çek a li hember Tirkiye sekinandin jî ji vê mesele tê. Dibê min çir 50 sal şer kir. Şiklê tekoşînê diguherîne. Guherkine. Şiklê diguherîne. Yan dibê ew Tirkiye qabûl bikîna ki êdî ez gihîştime vê noqteyê tiştê ku me kir Gihîşt armancê xwe, înkarkirina Kurdan jî orte re bû, tunekirina Kurdan re bû, êdî qirkirina giştî li ser Kurdan nîne. Ji ber vê jî ez dixwazim yöntem çi dibêjin yanî şiklê wî ez ê biguhorim dam sekinandin. Ji ber vê jî ew beşe yanî ew gelek meriv bare fêm kirin. Yanî Qarasû dibêje ku hem tiştên ku me serokê me ji me xwest me kir, hem jî ji bo ku pêş yanî çi dibêjin pêvajo pêş bikeve me hin qerarên krîtîk jî me girt. Lê niha heta niha Tirkiye gavek navêtiye ji ber vê jî tabî xeter heye. Lê tabî ew qismê di nava dewletê de beşek di nava dewletê de. Tiştek bêjim, tiştek bêjim ji ber ku di nava gelê Kurd de di nava raya giştî de gelek tê axaftin gelê 27 Sibatê de Bangê yani bangê birêz Öcalan çi hate guhertin, Kurd çi qazanç kirin, ji ber ku çi me girt çi nagirin. Li vê derê tabî hinek tişt hene meriv gelek vê hez bikî. Tu tiştek dibêjî, tu tiştek gavekî dibêjî encam çi ye yani encam çi encam dide te fam kir. Mesela encamê herî sereke parastina Rojava bû. Yanî ji ber ku dema ku tu 27 heta 27 Sibatê tu mêze dikî dewleta Tirk bi hêzên xwe ew çete mete re erîş dike ser Rojava. Dixwazî rewş hatiye li Sûriye hatiye guhertin. Bi Tişrî dixwazî dest bixî, Qarakoza dixwazî dest bixî, vê derê Kobanî dorpêç bikî û berî xwe bidî Reqa, Eyn Îsa, van deran Rojava parçe bikî. Li 27 Sibatê em dimînin ku êdî dewleta Tirk ew Hem hate sekinandin ji erîşê van hem jî sedemê vê jî orte rabû. Ev pir muhîm e. Yanî hinek kesan hem mala xwe dînin şîrove dikin wisa yanî qelebalix dikin ama gerek meriv hesab bike ku Hin tirs û endîşe di nava civakê de hene tu dibêjî vê pêvajoyê zirar nedaye miletê Kurd tam berovajî fayda wî niha tu dibêjî yek ji fayda ew e. Fayda gelek gelek hebe. Yani parastina Rojava, parastina Bakurê Rojhilatê Sûriye gelek gelek stratejîk e ji bo Kurdan. Yani yani parastina ji çawa parastina Kurdistana Federal stratejîk e, çawa destkeftiya Bakurê Kurdistan em bêjin bajar bajarovan ev kê dem partî stratejîk e. Ji vê stratejî belkî parastina Rojavayê Kurdistan e. Ji ber ku Rojavayê Kurdistan 2012 şoreşekî wisa bi aşîtî çêkir yanî bi xwîn neketina ev kira. Dûra xwîn hate rijandin yani dema ku Tirk erîş kirin ew ê çetan erîş kirin niha mintiqeyeke xweser hatiye avakirin dixwazî di nav çerçeya Sûriyê de bijî. Ji ber vê jî Tirkiye neheye xwest vê hertim Tirkiye ku em ê ji ortê rakirin. Ji ber vê jî ev tiştekî pir yanî stratejîk e yanî ji ber vê yanî em dimînin piştî 27 Sibatê şûnda qazancekî yanî pêşketinekî pir stratejîk divê çê dibe. Di 2013 2015 jî eynî atmosfer çêbû. Dema ku navbera Tirk û Kurd yanî muzakere yan jî lêhevhatin yan jî diyalog çê dibe, eynî demê de navbera Kurd Kurd jî diyalog muzakere dide destpêkirin. Ji ber ku gelek caran em dimînin hêzên dagirker nahêlin Kurd bigihîjin hev. Di sedemên cuda ye dikarin bi saetan li ser vê Nakokiyan çêdikin. Nakokiyan. 2013 û 14 navbera hêzên rojavayî hebû. Yani ji ber ku vê demê pêvajo aştî hebû, pêvajo çareserî hebû. Lê dema ku pêvajo aştî û çareserî hate xetinamandin tek çû, eynî demê de Tegiriya Kurd û Kurdan jî li Başûr, li Rojava, li Bakur Rojava navbera pkk KDP xirab bû. Em dimînin vê demê jî yanî piştî 27 Sibatê şûnda em dimînin hêdî hêdî. Têkiliya Kurd û Kurdan jî nerin dibî, konferansa netewî lê evkê lê Rojava çêbû, ew jî tiştekî stratejîk bû. Navbera Başûr Rojava nermû çêdibe. Navbera giştî Kurdan re evkê çêdibe. Yanî Birêz Ocalan bang dike ku kongreyê netewî were ava kirin, ji te rol dide QDP, bangê QDP dike, bangê Birêz Nêçîr Mesûd Barzanî dike ku rol bilîzî. Çima wana muhîm in? Di nav atmosfera, di nav gengeşî de, di nav krîza Rojhilata Navîn de êdî Kurd jî xwe hewce dîmînin ku stratejiyekî parastinekî hevbeş bare ava kirin. Ji ber vê jî ew 27 Sibatê li hevatin navbera Tirk û Kurdan, li hevatina Îmralî, mutabaqata Îmralî dikare bêje ji ber ku Birêz Besê Hozat banga 27 Sibat wisa nirxand ku ev eyn dewla mutabaqatekî ye, tesîr dide li ser gelek tiştan û ev tesîr ji bo Kurdan pozîtîv e, ne negatîv e yanî gelek e û di cîhanê meselê di cîhanê gelek deng da yanî meşrûyeta Tevgera Azadiyê Kurd, meşrûyeta xwestina gelê Kurd careke din hate pejirandin di nav nav qedexe. Yani sibê du sibe dewleta Tirkiye pêvajoyê xirab dike. Evet, nikare bêjî. Tevgera Kurd meşrû ye. Meşrû ye. Jixwe meşrû bû, meşrû bû ama di salana ji heşt û çara şûnda ji ber ku Tirk Tirkiye listeya terorê heye. Teriye ama Tirkiye endamê NATO bû. NATO Yekîtiya Amerîka û hemû dewletên NATOyê piştgirî da Tirkiye. Ew ê Tirkiye di nav raya giştî de jî yanî cîhanê de jî atmosferekî wisa peyda bû. Yanî Kurd terorîst in. Yani heta Kobanî, berxwedana Kobanî bi rastî jî ew atmosfer hebû di nav gel de, di nav raya giştî cîhanê de. Ya tabi şikandin piştî 27 Sibatê bi şeklekî din bi her awayî meşrûyeta Kurdan, Tevgera Azadiya Kurdan hate qebûlkirin û hincetê ku Kurd, Tirk wek kes hincet, sedem li hember Kurdan ew ê meşrûyetê wî ji orta rabû. Behsa merasimekî îmhakirina çekan tê kirin, ev ê hinekî piştgirî bide pêvajoyê, wê hinekî tişta biguhere. Tabii atmosferekî yanî ew propaganda dewleta Tirk pêşî ev kê dike. Yanî ji ber ku PKK partiyekî wisa ye, tevgerek wisa dema ku tiştek dibêje çêdike. Yanî min nedîtiye PKK yanî xirab baş. Yanî xirab baş. Dibê ez ê wê çêkim ez ê çêdike. Yan jî çêkirê dibê min çêkiriye ew ê. Yanî ew kî tiştê xwe neveşîne. Ji ber vê jî niha PKK yanî ew kî qerar deye herhalde ku beşek grûpekî gerîla wara çekê xwe bişewitîne. Yanî ew jî çima bikin? Ji ber ku rêya giştî Tirkiye cîhanê bidin careke din bidin nîşandan ku vana bi israr dixwazin şer were sekinandin. Şer wek bi şeklekî tekoşînê êdî jî gelek were sekinandin. Ji ber ku Tirkiye vê propaganda pir dike, dê vê ka hûn gavekê din jî bavêjin. Ê niha tevgera Kurd bêjin min aha gavekê din me avêt. Ya min silahê we jî anî, min şewitand. Êdî tu ji min çi dixwazî? Yanî ji ber ku hîn hîn niha hîn vê saetê jî belkî artêşa Tirk êrîş dike li ser gerîla. Yanî bi awayekî dibê gelek şer were sekinandin, PKK çek berda, êdî wextê çek xilas bûye, dewletê Tirk jî dibêje. Aliyekî din jî hewl dide ku bi şeklekî hêzên tekoşer, hêzên azadîxwaz, hêzên gerîla tune bikî yan ji wana Çima dereng dikeve dewleta Tirkiyê komîsyona wan nake li meclîsê? Çi ye Yani mesela meclîste komîsyon ava dibe na na nabî ev tiştekî din ama pêvajoyê Rojhilata Navîn pir muhîm e. Yani pêşketinên wisa hene ku her dewlet, her hêzekî gor vê pêşketinê carekî din siyasetê xwe, tevgerê xwe berçav derbas dike. Meselê mesele şerê Îsraîl Îranê rewşekî atmosferekî nû ava kir. Iraq bi vê şeklî nikarî bimînê. Ji ber ku piştî heftê cotmeyê 2023 dema ku Hamas êrîş bir ser Îsraîlê pêvajoyeke nû da dest pê kirin. Hamas qels bû. Hamas bi rastî jî derbekî mezin xwar. Û dûra Hizbullah, Hizbullah ne hêzekî ji normal hêzekî piçûk bû. Hêzekî pir serdest bû. Yanî aliyê psîkolojîk jî di nav şiyan de Hizbullah wek hêzekî pir mîlîtan hate qabûlkirin. Hêza Hizbullah hat şikandin. Û dûra Sûriyeyê de Îran mecbûr ba ji Sûriye derkeve û dewletê hikûmetê Sûriye hate guhartin. Û niha jî yekser. İsrail û İran nav xwe de şer çêbû û li ku derê ma Yemen ma yanî hêzên ku İran piştgirî da Yemenê û êdin jî Iraq. Iraq ji bo İran pir cihekî stratejîk e. Bek hem cîranê hev in hem niştecihên Iraqê piraniya wan şiî in hem jî piştî 2014 15 şûnda ev salên dawî de Îran li vê derê hêzekî ava kir, Heşdî Şeibî ava kir. Tabî Heşdî Şeibî her çiqas ji koalîsyon jî be piraniya wan girêdayî ye evkê pastaran Iraq Îranê. Ji ber vê jî êdî dor hat ku ew lîngê Îranê jî li Iraqê were şikandin. Ji ber vê jî ew atmosfer her kes dimîne. Tirkiye dimîne divê ew eger şer çêbê rejîma Îran lawaz bê Rojhilatê Kurdistanê Rewşekî Rojava gelo derkeve ortê dernekeve rewşekî din yanî şerî hundirîn li Îranê were destpêkirin yan jî rewşek wisa derkeve pozîsyona xwe her kes berçav da derbas dike. Meselê vê rojê Xalîd Ermîş tevlî bernameyê bû rojnamevanekî pir hêja ye û bi salana vê mesele dişopîne. Min Xalîd re pirs kirim got çima Alî Zap Zagrosê erîşî dikin yanî çima wê derê got vê sêköşe ye Tirkiye hem dixwaze gerîla qels bike Êrîş bike ser gerîla eyn demê de dixwaze ji bo pêşketina Rojhilatê Kurdistanê pozîsyonek bigirî. Yani ji ber ku ceribandina Rojava hene vê derê. Yani 2012 Tirk ne hesab hesab nekirîbû ku Kobanê şoreşekî piçûk çêdike Esad biçî vê yani çend avayî bike destê Kurdan û Kurd çend salê de bibin xwedî hêzekî li vê derê. Ji ber vê eyn tişt li vê derê ne. Ji ber vê jî ew pêvajo aliyekî bi gavên girêdayî ye, gavên PKK û dewlet û aliyekî din jî pêşveçûna Rojhilatê Navîn girêdayî ye. Yanî li Îranê çêbe şerê Îsraîl Îran çawa pêş dikeve, mesele Iraq çawa dibe, mesele Başûr çi çawa dibe, mesele Sûriye meselê. Mesela pêşketina Sûriye jî gelek tesîr dide li ser pêvajoyê. Eyn demê de pêvajo tesîr dide li ser Sûriye, pêşketina Sûriyeyê. Gelek spas dikim Cahît Mervan. Ez spas dikim. Wexta ku ji bo rojevê hatibû veqetandin min dawî bû. Mala te ya va. Spas gelek sağ be. Serkeftin ji we re.